شری گران و درێژ گەل ڕۆژهەڵاتە ناوین ڕۆژ بڕۆژ ئەنجامê nûtîne holê. Aktörên navnetewî ji divî şerê giran de cih girtîne û ew hêzên Kurda ji wek aktorek gelek giring dibînin di vî şerê dijwar de. Di dawiya vî şerî de encamên çawa yê bên holê. Sinûrên dewletên Rojhilata Navîn yê bêguhurtin an na. Bi taybetî aliyê Kurdan piştî şerê dijî Daişê yê statûyek çawa dezbêxin. Ev pirsên heniha pirsên serekene û benda bersivan e je. Ji Enstitûya Brookingsê Kenneth Pollack balê li ser Herêmê Kurdistanê dikişîne û dibêje rabirûya Iraqê nikare bibe pêşerûja Iraqê. Kurdistan babetek herî giring e. Şaşiya herî mezin piştî şerê cîhaniyê yekê girêdana Herêma Kurdistanê û Iraqê bû. Ev hevparî û zewac gelek xirab bû. Kurd naxwazin bibin beşek ji Iraqê û ev diyar e. Rewşa niha heyî li Rojhilata Navîn divê bihê guhertin. Ev gelek zelal e ku rabûriyê Iraqê nikare bibe paşeroja Iraqê. Pirsek din ji gela desthilatdariya nû ya Amerîkayê ça nîzê Kurdan bibe. Zanistên li Washingtonê hewl didin ku bersiv vê pirsê bidin. Trump di kampeyna serokwatiya xwe de ji soza piştgiriyê dayîbû. Lê hiya piştgirî sadê sat nediyar e. Ji Enstitûya Washingtonê zanistê siyasî David Pollack dibêje eger çendîn dewletên li herêmê piştgiriyê bidin statûyek bû Kurdan wî demê Amerîka jî yê piştgiriya xwe dide Kurdan xurtir bike. Binêrîna min eger hîn hevalbendên Amerîkayên li Rojhilata Navîn rêya xwe di derbarê Kurda bigorin, wî demî Amerîka jî di helwesta xwe bigore. Ev hêj nehatiye holê. Eger bê holê jî divê mirov rola Îranê jî bîr nekin û helwesta Îranê li Rojhilata Navîn sedema gelek astengan e. Ji Enstitûya Hindistan jî Michael Cranch dibêje hebûna Herêmê Kurdistanê li Rojhilata Navîn ji bo Amerîka gelek giring e. بەشێک ji Iraqê bêhtir hevparê Amerîkaya û nêzî demokrasiya Amerîkayê. Ev Kurdê Iraqê ne. Bandora Îranê li Rojhilata Navîn niha gelekî zêde bûye. Ji bo balansa hêza Îranê Kurd gelekî giringin ji bo Amerîka. Ez bawerim Herêma Kurdistanê dê bibe nimûne ji bo Rojhilata Navîn. Li Washingtonê gelek pirs benda bersivan e û siyaseta desthilatdariya nû ya Amerîka ya Rojhilata Navîn sadê sat hîn ne zelal e. Zanistên enstitûyan hewl didin ku di derbarê siyaseta Amerîka ya Rojhilata Navîn de bersivan bibînin. Arama car deng Amerîka.